Çawan başin cemaat ez vît kemîn hemîd baş bin zivîne vîdyoyeka dî li ser vî kanalî bes ev cara diyo cioz bîtin em çi le'ba nakein çi yarî nakein tinê di pêk vesekeyne vîdyoyekê di reactiona min ser vîdyoyekê bîtin ew jî trailera ciz'ê niyê God of Warê. Navê vê yariyê God of War Ragnarok e ev fetreka dirêj e em li hêviyê ku trailera wê bite xwarê berî fetreke berî çend rojeke li eventa PlayStationê belav kir ku di sala 2022 ev yariyê te xwarê yanî sala bê di ev yariyê te xwarê û wek ya diyar bû PlayStation 4 û 5 ye. Wan ew lîka hazir kir bes bû 5 wî bidin bes wek ya diyar bijin bû PlayStation 4 ye. Welhasil xwe bû kiş etorî bît ez ê her kem. Berî vî cizî cizê 2018 bû manê we dît me bi xwe kanalê xwe de ew leba kirî God of War 2018 çê kirî wextê Kratos û kurê xwe Atreus Me ew ceza qepat kirî herçî nedît bîtin şêseke te youtube min çend parteke min lab xira kirî û min çîroka wî jî gotî. Piştî wî cizî ev cize dêtin ku pêkve girêdayîne. Dê robîn pêkve sekeyne trailera wê. Hîn hazir in? Eh da sekeyne. Da sehkeyne. God of War Ragnarok. Aha PlayStation Studios. Oho Kratos xwe dest ji xerîb ma cizê wînî. Eşkeftekê ve pîr bo çokî dî şêcan e. O ev ê kot xezaleka ser milî wî. O lehnê lehnê. Kurê wî ye Atreus. Ê çend cîrê zîrek bûy û ê mezin bûy. Eva çend sal borî ne esas piştî cizê berî gerê. Got wextê çîtin ê şer têtin. Got şer pirêkê ve. Ê Ê dibêjim bivê bizanim ez kî me Lokî kî ye wane ez bêjim Lokî ew bi xwe ye manê wedî di cizê berîn gel di mohîka lebê parta di mohîkê ew tişte diyar bû. Oh. Kuro bêj min nevî dî şer bikem. Min bes bersivê divin bersiva vê pisyara ku ez kî me û çi mesele ev xir çi tişt manê bo bî xir tişt bo negotîne. Ev cî dayîka ewî ye. Navî çi bû? Navî ji bîra min çû bi Xwedê. Oo lê ketin behs dayîka wî kir. Û ev e kî ye? Ev e sîlah me cir dikerîn û tişt çê dikirin. Ne ne ew ne ew e. Ew ew em serî biriya ve ew ez xelat digeştim. Bes ew cihê wî bû. Xwedê bo bû dira evî te biçe. Got em îkî gerî horî me biketin. Bes em têna gencarê bes trailer ew wanê bexirê nabêjin. Sekene sekene grafîkê nige çend can çêkiriye biçize. An behsî vî bavê sîlaha vê berîngê serî biriya. O va her dikene. Bes eve kiye? Hadi wekînê. Oo. Oo. Xwedê baba. Nika nika laqte nîne jî o. Eva de çi xoş bî. Oo. Deg lê dikevin eve. Di wehşêt nîdihên, di fenêt nîdihên, di laqte di can hên, sek sekên. Ev ew xewn bû, ev ew xewn bû ewil di mohîka yariyê cizê di zora hejê me dikirî, ev mana xewnek dîtbû Thor ta te birê. Thor ev e, ev ê birîsiyê. Walo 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 walo. Xwedê baba ez tehamul nakem bê bi zîko bê ta zîko pên hem hat ek far dikem ek far. Wal hewa kuruqa pavî wehşî wal wal. Heve kîşke ew ê nîv hesp nîv mirov bizê dikevin da. Ave. Rastî ev edê qumbele bî de qumbele bî de qumbele bî. Oh, dergah vekir. Ev kî? Are you coming with us? Tu di gel me hê? Wê çende ev e? Wel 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 You'll get Ragnarok. your answers soon enough. Ew kî ye? Well, some of them. Ev kî ye? Gotî dê tu bersivê tu xwe behsê Atreus ye. Got tu cewabê tu bersiva zanî. Ê cewabê tu pisyarê zanî ew pisyarê tu dike ew ê di serê te de. Ev e me nezanî kî ye. Çû. Xilas. Trailera me xilas. Wekî ya diyar 2022 te xwarê çi nema bû 2022 4 5 hevekê dimayîn. Bes heyva çend niza diyar nekiriye. Ev ceze dî gelekî xweş bîtin. Ragnarok, Ragnarok, we bijim Thor jî di nav de. Ev taban tişt xweş diyar nakin. Do wî wextî xweşî jî beyne ma bes ev parça min û xilas. Û PlayStation bi xwe jî tasîrê thorî belav kir ev e ku devet yarî do bîtin. Welhasil dê poş diyar bîtin nûke bes ev vîdeo hate belav kirin. Dê çaverê bîn heta bêtin tişt xweştir di nav de hebin dê tiştekî geleke ciwan bîtin. Hemo her gavo hat ez ê ekser înim ê rojê xirê nanivim de ek far le'bê kem û dê rekord kem û dê belav kem. Belê bînat xweş TV gelek spas barê xwe dane bo vîdyoyê û çaverê yarît xweş bin û çaverê tiştê xweştir bin û bi xatira we.